Şehîd rêberê têkoşîna me ne, şehîd sax in nemrin ti carî. Em dibêjin şehîdê azadî ne, şehîdê rûmetê ne, şehîdê berxwedanî ne. Hevalno bi rastî gavê her hevalekî me şehîd dikeve, parçak ji kezebê me qut dibe, janên dayika di dilê me gîşka de ye. Em hêzeke ji Rêber Apo digirin. Em hêzeke şervanên hane ku di mewziyê yekê de îro şer dikin ji bo vî gelî, ji bo namûsa vî gelî nekeve destê Erdogan. Îro em. Şehîd namire! Şehîd namire! Ji erka me ye ku em mafê wan neçewisînin, ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwedî dilê pak û zelal in, ew in yê ku têgihîştin heqîqetê û xwestin pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kirin. Doza ku mezin dibe bi xwîna şehîda tê avdan, ti mirov nikare zerarê bide. Bi sayê şehîdên me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyanek bê mirinê afirand. Em wekî Qesedê, şopgerê şehîdê xwe ne, bejna xwe li hember wan ditewînin û soza tekoşîna wan ta ku avakirina Sûriyeke demokratîk û Kurdistaneke azad pêk bînin. Şervan û geziya dayikê bi qurban û tu nehêlî tola me bê destê xwînmêjan û şervan û şervan û şervan û şervan û geziya dayikê bi qurban û.